Ev boka salê wek kevneşopiyek yê kurdewarî çandê gelerî ya giştî kurdan e. Li ser wê esas yanî kevneşopiyek ji dîrokê de heta roja me îro. Em jî wek endamên çand û hunera Mexmûrê me ji xwest yanî em her sal pîroz dikîn vê kosegeriyê. Wek bok û zava çêdikîn dixemilênîn. Ev kevneşopiya ku heyî ji dîrokê heya roja me îro hatî em her tim zindî dikîn. Li ser vê esasê yek dibe bok yek dibe zava û ew kevneşopî ew geleriyê digerin. Wek yanî şêweyê çûyînhatina Vê kosegerê je yanî giştî di nava wargehê digerîn bo her mal her der digerîn hem ji bo moralek bidîn miletê xwe û hem jî ev çanda heyî kevneşopiyên ku ji bapîrên me dayîn destpêkirin heta roja me îro em zindî dikîn. Li ser wê esasê her sal tê pîrozkirin û wek bûkek yê salê Yanî dema çêdibit yanî hestek cuda jî bi mirov re çêdibit. Yanî hem moral çêdibit hem hestek cuda çêdibit ji ber ku ew çand dema ku mirov zindî dike yanî wek kevneşopî her tim li bîra mirov tê tê. Li ser vê esasê jî em her sal pîroz dikîn û bi coşeke mezin bi giştî hevalên ku tê de ked didin, kar dikin, hemû bi awayek dil û can vê karê dikîn, vê xebatê dikîn. Ji ber ku bikarîbîn ji bo gelê xwe, ji bo çanda xwe, ji bo netewa Kurd bibîn bersiv yanî vê kevneşopiyê winda nekîn. Ji ber ku di dîrokê de dema kevneşopî çand tên windakirin wekî ku nirx yan jî civak tune dibin. Dema çand zindî bibe, kevneşopiyên çandî yên netewan zindî bibe, Civak jî zindî dibe. Dema têk diçin û civak jî têk diçin. Ser vê esasê em dubare dubare sersala 2021 an li tevayê gelê Kurd û giştî gelên bindest pîroz dikin.